Bibînin bê çi geliyekî kûr çi tehtên bilind û bi heybet. Vîdeoyeke nû merheba ji wer. Ez niha ji Amedê derketim qederekî. Ev riya Gêlê a kevn e. Ez ketime wê riyê. Û niha ez ê biçim ka bê çi derkeve pêş. Em rojeke xweş e. Yanî taveke xweş heye. Lê em hatin gêlê, ev der gêl e. Bînin ew keleha gêlê ye û ev jî navenda navçeya gêlê ye. Ez ê wêneyek du wêneya bikişînim û piştre em ê berdewam bikin. Ez niha ketim ciyekî xweş, rêyeke xweş û ez jî diçim. Ez nizanim wê heta kur biçe ama ev eylê me, ev jêr, ez wisa nizanim hinekî nîşanî we bidim. Ev der havîna mirov tên dikevine avê. Ciyekî xweş e, ez jî çend cara hatime vir. Lê niha kirine bi pera, yanî kirine weke tesîseke civakî. Lê bi pera êdî însan xwe berdidine jêr. Ez ê vê riyê berdewam bikim. Ev rê berê tune bû nû çêkirine. Ez ê wisa berdewam bikim ka binerim dê çi heta kur. Ev der derdora gêlê ye. Yanî ez ji gêlê sax dûr ketime. Ez niha lê yanî li raserî bendava Dîcleyê me. Ew gund gundê Kumbeyt bû. Ew ku ez nav re herî dawî di nav re derbas bû. Rê xelas li vir. Ez ê niha biçim raserî çem û li wir hin wêne û dîmenan bikişînim. Hin firaxên muhtemelen firaxên şivanan e û li vir jî di hewdikên piçûçik hene. Ev der wekî kuçik kar tînin. Yani demek dema pazê xwe tînin ev rê li vê derê saş xwe re xwarin çêdikin, çay çêdikin. Ev kevirên derdora gêlê heqeten balkêş in. Bi heman awayî ez bawer im Sîd Çêrmûgê jî heman kevir, heman teht hene bi heman rengî ne. Nerm in, ji ber nerm in jî di nava demê de mehiyane, şêkirin û balkêş çêkirine. Ez li raserî bendava Dîcleyê me lê ev bendav di ekarên Navçeya Gêlê de ye yanî Eylê de ye. Geliyekî kûr. Ew gundê jor di vîdeoyekê de ez bawer im dibe ku min nîşan dabe. Gundê herî dawî ye. Başka jî rê ji wî gundî naçe ti cî. Tenê diçe Amedê. Rêyeke ku diçe Amedê heye û rêyeke wê jî tê divire ser vê. Pira ku li ser ava Dîcleyê hatiye çêkirin, di wir re diçe ser riya Gêlê û ji wir diçe Amedê. Hene bibînin bê çi geliyekî kûr çi tehtên bilind û bi heybet.